Li herêma Cezîrê ya Rojavayê Kurdistanê ji bêhtirî mehekê ve cotyaran dest bi çandina zeviyên xwe kirine. Di ser siya rewşa taybet de a ku herêm tê re derbas dibe, cotyar rastî gelek zehmetiyan tên. Zehmetiyên herî mezin dabînkirina tov, derman, pêdawîstiyên çandiniyê û parçeyên çakkirina amrazên çandiniyê ne. Lê bi sedema koçberiya berfereh ji herêmê, karkerên pispor jî mîna şofêran êdî pir kêm bûne. Yek ji pirsgirêkên herî mezin li pêş cotyaran ew e ku berhemê wan nayên firotin û ew rastî ziyaneke pir mezin tên. Qrîbê heyvekî zêde em çandiniyê dikin û çandiya axlebê kizbera ye. Bi xwedê kizbera hê par di skura alemê de maye. Kizbera ye, genim a, reşreşk a, kemûn a, va tişta diçênin û mişkila şifê bi xwedê şifêr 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 peyde nabin. Şifêr peyde nabin, qet'a peyde nabin, semad nîna, mazot welleh muteweffer a mazot. Qet'a nînin, şifêr nînin. Kes li welatê me nemaye. Şifêr, heyva şifêr bûye 6000 wereqa ser bîsekî dişixulî. A. Di serdema hikûmeta Behs de sazî û rêxistinên çandiniyê yên ser bi hikûmetê ve cotyarên herêmê neçar dikirin ku hin corên destnîşankirî ji dexl û dan biçînin. Lê niha cotyar li gorî ku dixwazin berheman diçînin. Me kiriye bi 110 wereqa me kiriye û mşekele hin hin reşreşka diçênin hin kuzberayê diçênin hin dexlê genim diçênin wela semad îsal nîne ev di kemûnê diçênin û mşekele nehka diçênin û yani tiştê hev nîska diçênin her însankî li gor çika xwe wela tovê xwe hin jê tovê xwe ji cem waye hin jê dikirin hin jê wilo yanî. Dabînkirin, paqijkirin û dermankirina tov tiştekî sereke ye ji bo çandiniyê. Saziyên Rêveberiya Xweser beşekî ji tov ji hin cotyaran re dabîn dikin. Lê beşek jî ji cotyaran neçar dibin ku tovê xwe ji bazirganan bikirin. Bi gotina bazirganekî tov Rêveberiya Xweser dikare bi buhayekî herzantir ji bazarê tov ji cotyaran re dabîn bike. Aniha îro yanî dermankirî ême Ke ticar em didina heta 65. Bes hevalê îdara zatî bi rastî genim ewa jî kê ewa jî kê dan gelek alem ji cem wa jî dikirin. Ew jî sara kêmî ême bû. Bi îtîbar kemiyatê gelek bûn bar diwefiya. Ême bi îtîbar kemiyatê me nege ew kemiyatê zêde bûn. Eqbal îro gelekî bêhtir ser nokaya ser nîskaya. Ji bi îtîbar îsal nîsk kêm bûn, sarayê baş bû, giyaya ana 240 werqî, 250 werqî tê firotin êbzar. Ev tiştekî yanî belkî gelek alemê îstîfade jê kir. Herêma Cezîrê ya Rojavayê Kurdistanê bi salika xwarinê ya Sûriyê tê naskirin. Li gorî hin lêkolînên zanistî deşta Cezîrê ne tenê dikare nan ji hemû Sûriyê re dabîn bike, Belko berhemên çandiniyê ji bo derve jî hinarde bike. Lê bi gotina pisporên çandiniyê bi sedema tunebûna siyaseteke rast, xelkê herêmê ji neçarî nanê bi kapik dixwin û cotyarên wê jî her hejar û feqîr dijîn.